Rêz û silav bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan Sat ev e bo careke dî ez nûjdarê derûnî Salim Hekîm hînên berêz geştine êk li gel helatina xelekekî nû ji bernamê Omêd. Bernamê Omêd bernamekî derûnî ye û civakî ye û taybet e bo geşapêdana rewşenbîriya derûnî. Bînerên hêja hûn şên peywendiyê li gel me bikin vê hêla telefonê her wisa hûn şên pirsyarê xwe arastey programê bikin vê hêla telefonê ew ji 0750 754 35 18. Ez ê dubare kime ve 0750 754 35 18. Her wekî el bernamê borî jî pirsyar bo me tên bo ser vê hêla telefonê am hewl didîn her xelekekê bersiva hevalekî bernameyê bidîn û li vê xelekê em dê bersiva hevalê xwe Kak Newzadî dîn ku ew ji pirsyarê diket û dibêj di jiyê min 25 sal e û ez ve du sal e ez ê toşî vê nexweşiyê bîm û nexweşiya xwe diyar diket û dibêjit gelek cara ez sera nojdara didim û çu cara min sera nojdarê derûnî de ye û ez ê pirsyara xwe bi we bêjim gelo ka ev nexweşiya min nexweşiyeke derûnî ye çiku heta noke min sera nojdarê derûnî nedaye û min gelek cara sera nojdarê dilî daye û min sera nojdarê gewriyê û guhî daye û heta noke çu çareserî bo min nehata kirinê û pirsyara wî dibêjitin ku çîroka xwe tê de dibêjit bêjit emrê min 25 sal e û û tê di bîra min rojekê ji nişkekê ve sîngê min gelek êşa û dilê min gelek quta, dilqutkek bûm çêbî min got hema dilê min dê derkevit yan dê peqit. Her wisa bêhna min gelek teng bî min got ez ê fetisim henasa min ço û nehat. Bêj ez di racifînek ket dest û pêt min de wek pêleke germ ser leşê min de hat. Di wî wextî de ez ketim metirsiyekê de min hizir kir ku hema ez dê bêje mirim. Ez nagihim wesê tê dixwe bikim û ez revîm û ez derketim ij derve ku min got da ez bikim qêjî bikim hawar em mal li tawaran bên û ez me hest kir ku hema ez nêzîkî mirinê me û neşêm wesê tê dixwe bikim û min hest kir ku ez gelek hewceyî hewayî me lewra ez derketim ij derve li gel van pêla germ leşê min de hatî min hizir dikir ku ruha min dê derkevit û dibêjtin vê nexweşiyê gelek Wel min kirî ez hemî wexta hinde cara ez newêrim derkevim ji derve illa êk li gel me bêt ez dibêjim ne ku ev ev newbaha nê bêt min û wesa dîsa bêhna min teng bê bêtin yan ez bikevim ez carna hizir dikim ku min kontrol li ser xwe nîne ne ku ez bikevim lewra ez neşêm derkevim ji derve û ez ji kar ketî me û gelek bêj ez diravî dimezêxim bo taqîkirina û li dîf vê nexweşiyê digerim û gelek seredanê nojdara min kiriye û gelek taqîkirin wek xiştekêşana sîngî yanî textîta dilî min gelek girtiye, min îko girtine heta min qastare çêkiriye û min seredana gelek nojdara kiriye li deverê û ji dervey deverê jî ez çûyme bêjitin li dumahîkê ez dibêjim ku pirsyara min gelo ev e nexweşiyeke derûnî ye, eger nexweşiyekî derûnî hebêt bo me şirovekirinekê bêxin ser vê nexweşiyê û ka ez ê çawa xwe ji vê nexweşiyê çareser kim an xwe qurtal kim. Belê bînerên hêja wekî hevalê me Kak Newzad behsê xwe dikitin bo me diyar dibit ku piştî wî gelek taqîkirin kirîn ku û nojdara gotiye ku te çû nexweşiyê dilî nînin û te çû nexweşiyê diyê endamî nînin, bo me derdikevit ku ev e ji corekî nexweşiyê derûnî ye an ku halekê nefsî ye ku em dibêjinê têkçûnê aloziyê ye an ku yê qeleqê ye, êk ji wan a ku ya herî giring em dibêjinê têkçûna bizdiyanê ye bizdiyanê ye an ku bi îngilîzî dibêjinê panic Disorder, bi erebî bînî Îdtirab el-Hela û ev e nexweşiyeke gelek mişe ye nav civakê de û ev nexweşiya hanê wekî me gotî ji nexweşiyêt nexweşiyêt aloziyê ye, nearamî ye, hemî wexta ev mirovê henê qeleqa hay û dikeve tersekê de û wesa hesit wesa hest dikit ku hemî wexta ewî êşeke diliya he yan Ew dê kontrolê ser xwe nakit, dê erdî kevit yan dê dîn bit. Ev hizirê tenê dikevin serê de, ev metirsê dikevin serê vî nexweşî de. Ev nexweşiya hene ku nexweşiyeke derûnî wekî me gotî gelek nîşanê di leşiyê di lê heye. Û xelkê me bila bizanin ku nexweşiyê derûnî gelek corên nexweşiyê derûniyê tên, bi şêwê nexweşiyêt leşî tên mirovî. An ku nîşanêt nexweşiyêt leşiyêt lê. Xelk bila tê negehin ku hema nexweşiyêt derûnî bes hema nexweşiyê derûnî aqlê wî an têk çit an hema gêwilî wî dê têk çitin an dê bilind bit an dê kêm bit an ku dikevite di xemiyê de û jariyê de. Yan dê hema rondka barînit, nexêr hinek nexweşiyê derûnî heye wekî ku ev babetê me ye evro em bêjin têkçûna bizdiyanê gelek nîşanê nexweşiyê leşiyê lê ser heye. Yanî ev nexweşiya hene nîşanê êşa dilî gelek yê li ser heye, nîşanê celtê li ser heye. Yanî ku wextê êk êşa dilî bêtê Her ev tiştê tenê tên ev nîşanê em bêjîn têt wan a. Je ji ber vî tiştî ku em bizanîn nexweşiyê derûnî hinde cara tên naên bîra xelkekê dibêjin çike ve nîşanê dileşî ne. Tu bere xwe dê ji nîşaneke gelek giring ya vê nexweşiyê ku em bêjin nîşana leşî ye an nîşana êşa dilî ye çawa ne dilqutka hey. Dilê wî zêde dê qutetin. Nexweşê henê hemî wexta nişkekê ve dê bînê dilê wî zêde quta, dilê wî zêde lê da. Û sîngê wî dê êşitin û bi taybetî li alê çepê dê çêbitin. Li gel hindê dibînê bêhna vî nexweşiyê teng bî an ku neşêt henasa xwe bînit û bibitin. Dibînê henasa wî corê henasa wî dibînê neşêt kûr hewayî bikêşitin dê hewayî Her dem dê bi serveser ve kêştin û dê her dem avêt. Yan dê bînê nik meîda wî êşa, dibên xwe nîşanek dî ji nexweşiyê ku dê bêjin heta mala ve meîde ye nik bin meîda wî êşa yan bin meîda wî de ber hemberî meîda wî dê qutetin, dê hizir kit ku tiştek kit meîda wî yan hinde cara dê hest kitin ku hest bi sewda seriyekî kit, bi gêjbînekê kitin. Lewra ev nexweşî tenê tirsin wekî rê ve çin bijine ku em bikevîn. Senga leşê me ya têk çûy, balansa wî ya têk çûy. Yan hinde cara dê bînê dibêj serê min sivik bîye, dê hizir kir ku tiştekê li serê wî hatî yan celtek ya serî dê li serê wî ditin. Hinde cara dê bînê êlincî dê ên vî ên nexweşê henê dê hizir kitin ku evî nexweşiyeke meîdeya hey. Yan dê bînê Henasa wî bi zehmet dê henasê bido, nefesa xwe kêştin, hetîmala hizir kir ku eva wî rebûa hay. Gelek caran nexweşiyê di me yê çûn dev nûjdarê di sîngî yan yê dil û hinava hizir kir ku ev yê rebûa hay û hetîmala gelek caran dê bîne ev nexweşî ev corê nexweşa gelek cara seredana pişka tengaviya dikin. Wextê çin wêrê bêhna wan a gela tenge dê bînê oksîcînê dê dinê an dê sêlanê dinê. Helbet ev e ne corekî çareseriyê ye û ev e ne baş e ku ev nexweşî henê çênabidin. Wextê dikevite di vê corê rewşa henê de, rewşa tirsiyê de û henasa wî çênabidin ku oksîjînê wergirt. Berova jî em bêjin nê oksîjînê bila newergirit. Em dê ser vî babetî wekî em çareserî dikîn ku dê çawa oksîjînê ji vî qet'ekê an ku rêja oksîjînê kêm kê û di rêja Duwana oksîdî karbon zêde kê. Her wisa dê bînê ev mirovyanê dê pêtîbînekê dê bi destê xwe ket. Yanî destê wî dê pêtî bin, ha jê nabitin destê xwe. Di vêlê de ew hizir nake ku ev e nexweşiyeke derûnî ye, dê tirse dibêje hetîmala ev e ji me re ma celtek ya li serê min dayî, li mêşkê min dayî loma ya wel min hatî. Her wisa dê bînê hindek pêl, hindek nisaxe dibêje hindek pêlê digerim, testezilankê digerim yan testezilankê Tazî di ser leşê min de tên û diçin û leşê min di livlivîneke dikeve tê de û û dibînê lerizîn dikeve di dest û piya de ew jî ji tirsa de. Wextê ev pêlê tazî yan pêlê digerim yan taza zîlankê dihet leşê nisaxî de tên û diçin di wî wextî de ev ê hedikewit dikevitin nexweşî hedikevitin di rewşeke de gelek tirsnak de û hizir dikit ku hema ew rihawiya tê dikêşanê û yê bira û mirinê ve çêt. Rastî dê bîne ev nexweşê tenê ev tirsa anê dê bo peyda bide ji vê tirsê de lerizîneke zêde dê çûyê bit. Hindekê dibêjin leşê me hemîş nav de lerizîneka tê de hey. Lewra tirseke mezin bi wan a peyda bit. Hindek nexweş tirsin hemî wexta dikevin ma tirsiyekê de dibêjin me êşa diliya hey an ku celtayek dê bo me çêbit. Hindekê dikevin tirsê de Bêjin celta mêşkiya bo me çêbît wî wextê wekî ev zivirotka tê te an ku ev newbe tê te. Helbet ev newba hanê jî ne yanî hemî wexta tê di mirovî. Hineke bêt mirovî bo mawê 5 deqîqa heta 10 deqîqa û ser mirovî de çitin û piştî hingê ev nexweşiyê her dem dikevitin wê hizirê de û wê metirsiyê de bij ne ku carek dî ev zivirotke li me bi zivir dibe an ku ev newbe li me bi zivir dibe ava tirsê ve ava bizdiyanê ve ke mirovî dihejînitin. Lewra ev mirovê henê di hemî wexta ji kar kevit neşêti biçit ser karê xwe hemî wexta dêt wê tirsê de bit ew tirsa ku ne ku ev newbe carek dî bo çê bitin carek dî bo çê bibitin ve. Lewra dibînê heke qutabî bitin newêrite biçitin qutabxana xwe heke zarok bitin emrê wî taybetî nevêt xwe nêzîkî dûrî deybaba bigirêtin nevêt xwe çikî dê tirse dibêje dê ne ku ev zivrotkaha an ku ev newba henê bêt min û ez dûrî deyka xwe an dûrî bavê xwe bim. Lewra dibînê ev ê ihtimala ji kar bikevit an ku neçit qutabxana û xwendingeha xwe bihêlit li zaroka dibînê wisa dê çê bitin. Her wisa dibînê ev nexweşî henê dê hewl ditin ku xwe ji vê nexweşiyê parêzit û neşit xwe parêzit û hemî wexta dê hewl did dê di girêdanê di malê de yanî dê di girêdan neşêtin ji dûrî malê bikevit hemî wexta dibînê dirast. Nîşanek dî ku gelek caran nisaxên me dibêjin yanî dibêjin em newêrîn biçîn hemamê ve an serşoyê ve serê xwe bişoyn yan wekî em biçîn tê ve em hes dikîn daymen dergeh vekirî bit em tirsîn em dibêjin ne ku ew hulma avê ew hulma hemamê ve hewa nemîne tu em dê çawa henasê kîn lewra dibînê ev nexweşê tenê dayma kî çin serşoyê ve dibînê dergeh Neşêt qapat kir dergehî bigirtin dê dergehî hêlet vekirî yan hevalbendekî êk ji kes û karê xwe yê te li malê dibêj tê nêzîkî ber dergehî bisekine li hîviya min bibe hinde cara hindekê teyên biçikê xwe dikin ji jor ve demê serê xwe dişon a tirsin e tirsin mînin bi tenê ku tirsin dibêjin ne ku em têk biçîn em kontrolê ser xwe nekîn yan em ji hij biçîn hişê di me nemîn serê me û em bikevîn et hemam bibe û dergeh girtî bit yan heke bêhna min tengî bî Dergeh girtî bitin ez ê çawa derkevim dibînê dergehî her dem dihêletin vekirî. Her wisa dibînê hinde cara ev nexweşê tenê newêrim çin ku barabtirê ka li kêrê hatê cara ewilî li kêrê hatê yan cara duyê li kêrê hatê ev zivirotka hinê newêrim çin wan dire. Bo nimûne heke cara êkê li ser şoyê de hatê tu çi lê bikê newêrî tu biçi serê xwe bişotin. Dê tirsit ya şîve ku li wêrê dîsa dê welê yê dibe. Heke Qutabî bitin yan mamosta bitin di sefê ve welê hatê, di polê ve welê hatê. Carê dî nêwêrî tu biçi di polê de dê tirsit. An şofêrek bitin di trompêlê de welê bêtin. Ev bêhntengiya anê hatê û ev lerizîne hatê wekî me gotî û dilqutka hatê û ev xwîhdane bo wî çêbî. Berabtirê ji tirsa de xwîh ji din e. Neve jî nîşanek e. Ku wekî me gotî nîşanê di leşî ne yanî nexweş dibêje pa çawa ez xwî didim, çawa dilê min diqutitin, çawa dilerizim ev ne nexweşiyeke derûnî ye dibêje ev nexweşiyeke yan ya dilî ye yan celteyek ye yan hindeke tirsin dibêjin ne ku em dîn bibîn ew jî yanî tirseke mezin bo hindeke çêdibit dibêjin ne ku em dîn bibîn ne ku em aqlê xwe ji dest bibîn yan wekî me gotî hindek hest dikin ku dê ev erdî kevin lewra newêrim tenê derkevin bazarî newêrim tenê biçine direkê. Yan hindek ji wan a newêrim çin li wan ciha ew cihêt girtî bin. Bo nimûne hindekê tenê newêrin di jor ve rînin xwarê îlla pencere vekirî bit yan dergehê wan a vekirî bit. Dirê qapatkirî û mukûmkirî newêrin xwe nêzîk bin. Yan newêrim çin et mas'ada de yan newêrim çin firokê siyar bin yan ser pirekê rêve biçin yan erdekî bilind rêve biçin tirsin dibêjin ne ku em têk biçin. Ev nexweşiya hanê, ev newba hanê yanî ne heme ku demê hişyariyê jî tên mirov. Hindek mirov dî rêjeyekê kêmtir demê ku dê nevin welê tên. Demê ku çin dê nevin ev zivirûtke tê tê, ev newbetê tê, bêhin tengî tê wana, dilê wana zêde lê tê tên hest dikin tê fatisin, tê bînê ji tirs ve rabî ji xew û mendehoş e û yek lerizit û yek xwê day û nefesa wî ya çik bî lewra dê welê ev mirov hê vêce newêre te biçit bin vê jik dê ji mirinê jik bê behr bitin yanî dê bînê roj bo rojê ev mirovê henê dê ê dev nojdarekê dê bêjtê ez newêrim bin vê bêj bo çi dibêj ez tirsim yan ez bizdim ez xewê de bin bimirim lewra ev ê tenê dibên hişyar bêj da ez nemirim Ku ya şî ve ku heke pişit bin vitin dibe. Heve ev wekî me gotî eve nexweşî yê aloziyê ne, yê qeleqê ne. Hemî wexta ev nexweşî henê ne aram e. Bo van ne aram e ser van nexweşî. Heke em bên. Bêjin ku berbelaviya vê nexweşiyê gelo çawa ne nav civakê de, rêja wê çend e, pitir tê di kîş regezî û li kîş emrî pitir tê di mirovî. Em bînî ku behrabtirê li jiyê zarokîniyê jî têtin yanî bilindehiyekê dikevitin di vê demê zarokîniyê de. Zarokîniyê de ev nexweşiya hanê wek hev e navbeyna kurka û navbeyna kişka anku çû ciyawazî tê de nîne. Helbet ev nexweşiya demê bê zaroka yanî metirsiya wê gelek e li ser zarokî. Çiyawa Çunke ev zarokê henê neşê biçit qotabxanê û demê xwandina wî ye û fêrkirina wî ye, delîva jiyana wî ye ku pêş bikevit. Ev zarokê henê di welê newêrti biçit qotabxanê. Çunkî wextê dûrî malê dikevitin, hest dikit û tirsek bo wî peyda dibit, bêje ne ku ev zivirotke bêd min, ne ku ev newbe bêd min, bêhn tengeha bêd min yan sîngên bêşitin. Yan ez bi lerizim, yan ez bi tirsim. Lewra dibînî ev qotabî henê newêrte biçe di polê de. Yani vej dibit eger e ku ev qotabî henê dê ji dest de ji qotabxana xwe înit û dê bitin giranehiyeke li ser xêzana xwe, li ser malbata xwe, her wisa li ser civakê jî. Anku dê bit egerê nexwandewariyê di vî zarokê hinê û paşerojeke geş bo malbata xwe peyda nakitin. Her wisa dibînê ku rêja vê dema mezin dibin û digehin baliq bînê de behrabtirê dibînê du cara heta sê cara ev nexweşiya hanê pitir e li dev regezê mê ku ji dev Regezê nêr. Anku ev nexweşiya hanê du ca, sê ca dibînê dev keçika pitere ji dev û lotka ku behra pitirê çi wextî tê zêde dibiten li emrê 19 salî heta 25 salî ev gelek li vî vî emrî gelek têtin xelkekê ku ev nexweşiya hanê dev wana peyda dibitin. Wekî me got yanî her nexweşiyeke derûnî çû Çu jî bê behr nîne ji van nexweşiyan. Bes dibînê li hindek hindek em hindek li emra de dibînê pitir e. Wekî me gotî li emrê gencatiyê pitir e. Emrê 19 salî heta 25 salî behra pitirê li van nexweş tenê çê dibitin. Heke em bîn hindek dibêjin gelo bo çi li van nexweşa çê dibit. Gelek egerê teyên bo van nexweşiyê tenê. Egerekî ku wekî me gotî her corekî nexweşiyê bit egerê teyên têkel in, egerê teyên biyolojî ne, egerê teyên civakî ne, egerê teyên jîngehî ne. Heke di van egera pêk ve em berê xwe bînê, dê bînê ev corê mirov mirovê tenê, evê tenê, evê ku Alozî bi wan çêdibit, bizdiyan bi wan çêdibit. Gelek hestiyar in, gelek hesas in. Her leşê mirovî sistemekê tê de, alafekê tê de bên alafê hişyariyê, mirovî agehdariyê, agehdariyê, sistemê agehdariyê yanî hişyarbûnê leşê mirovî de. Hema hemayê heye ev alafê he anku ev sistemê henê bergiriyekê dikitin dema bo mirovî aloziyek çêbit, dema bo mirovî tirsek çêbit. Mirovê normal dema tirseke rastî çêbî dibînê nav xwîna wana de sistemî şol kir ew sistemê bergiriyê û sistemê ku hişyarîkirina mirovî ka mirov dê çawa bersivê ditin û dê çawa bersiva xwe did bo vê tirsa ketî tê de. Dema mirov keve tirsekê dê bînê sê biryar dê indanê. An dê mirov revit, an dê mirov hêrişê kit, an dê mirov kevit. Ev mirovê ku ne sirûştî, evê hestiyar, evê sistemê wan a yê hişyariyê û yê agahdarîkirina wî bo metirsiyekê dibînê zû pê dihesit. Zû dê pê hesit. Dibînê hinde cara metirsiyê te ji derve nînin di jîngehê de. Çi metirsî nînin? Evî sistemî şol kir. Ev sistemê tirsê şol kir. Bê em sistemê mirovê normal bit, heke tirsek ji derve hebit, Yan tirsek ji nav de mirov pê hebe, hest bi tirsekê biketin ya rastî bit û rasteqîn nebit. Ev sistemê he dê şol ketin û dê bersivê did li dîv gorî wê metirsiyê. Ka metirsî çend mezin e dê hind sistemê mirovî dê bi hind şol ket. Wextê şol diketin kereseyek derdikevin nav dikevin nav xwîna mirovî de dibêjinê adrenalîn yan noradrenalîn. Ev kerestê hene dibêjinê kerestê berheviyê yê bo tirsê. Ev kerestê adrenalîn, noradrenalîn karê wî çi ye? Karê wî dê li ser dilî şol ket. Da dilê mirovî zêde xwînê bavêt bo mêşkî, da zêde bavêtin bo masûlka, da mirov berhev bibitin bo hêrişekê yan bo revekê, dê dil zêde lê did, dê dil qutk bo mirovî çêbit, sîngê mirovî helbet têşit, dê bînê rejînê gilan de dê kêm bin. Dibînê devê mirovî zuha bî di ev rejînê tenê an ku tif de kêm bibe da mirov nafatisetin. Dê heke mirov gelek tirsa devê mirovî dê zuha bitin. Mirov dê hest kitin ku tiştekî di gewriya mirovî de an ku girêkek ya di gewriya mirovî de û gelek nexweş dê yên Lewra ev nexweşiyê tenê, yanî ev e jî nîşanek e. Ew mirovê ku bizdiyan hebin an têkçûnê di aloziyê hebe, gelek car dê çitin ser a nojdarê gewriyê ditin. Eger ewî çi ye? Dibêjitin dê hest kitin ku girêkek ya di hefka wî de yan zêde goştek ya di hefka wî de û dê her çi seredana nojdara dikit yê di gewriyê nojdarê gewriyê dê bijitê çû li deftenîne û hema ve di serê te de heye. Anku ev girîke hema di mêşkê te de tu hizir dikî wisa tê de ku çi tê de nîne. Ew dikeve de tirsekê de yanî dê hizir ket ku îhtîmala ev nexweşiyeke anê penceşêreke yan tişteke wî hefka wî digire û neşê di qurça xwe. Gelek nexweşiyê di me dibînê diravekî zêde dê me zêxin ser vê vê ser vê xala hanê ser vê nîşana hanê. Yanî dibînê her dem dê çi sera nojdara did û bo muşkîla gewriya xwe û arêşa gewriya xwe û hizirkirina wî ku wekî me gotî girêkek goştî ya di hefka wî de û neşêt şêweyekî rast û durist qurça xwe daîrit yan hinasa xwe taze bînit û bibitin. Wekî me gotî ev hormonê henê yanî wel mirovî dikin, mirovî berhev dikitin û amade dikitin bo berheviya metirsiyê. Dibîne dilî lê de, sîngê mirovî êşa, devê mirovî zuha bî, mirovî neşê qurça xwe daîrit. Heta mûyê wan e dibîn dibêjin mûyê me ye req bî yanî wekî çîrokê di berê wekî digotin mûyê filan kesî ji tirsa de yan wekî êciz bî mûyê wî di leşê wî re derket, di nav cilkê wî re derket. Helbet ev e ji wisa ne. Gelek nexweş dên dibêjin ez pê dihişim ji tirsa de yanî mûyê min e yê req dibit û pê dihesitin. Ev tişte rast e. Yan dibînî hest dê kitin ku lerizîn dê kevit leşê wî de ji tirsa de yan xwîhdan dê çêbit. Ev hemî egerê çi ne yê di vî hormonî ne wekî me gotî adrenalîn derdikevitin. Dema adrenalîn derket û mirovî hest vê tirsê hemî kir dê bînê ji tirsa de nexweş divice bêhna xwe diînit û bit bi lez diînit û bit. Ev lez înana henasê ew ji egerê berdewamiya vê nexweşiya hanê ye. Ev ji berdewamiyekê ev nexweşiya hanê bi mîn berdewam. Yani çawa dê berdewamiyê dit? Mîkanîzmeke heye. Gel oksîcîn, mirovî gelek hewa kêşa, mana wê oksîcîn nav xwînê de zêde bî an ku oksîcîn nav mêşkî de zêde bî. Birova jî, ge mirovî gele bêhna xwe îna û ber, dibînê diwana oksîdî karbon yanî CO2 nav xwînê de kêm bî an ku nav mejî de kêm bî. Û a rêşa hemî ji vê vê xalê dest pê dikit. Dema diwana oksîdî karbon CO2 nav xwîna mejî de kêm bî, mejî li vêrê dê têk çit. Dê çawa têk çit? Wek çawa kompûterek te hebit, vayroseke bi çi tê de, ev kompûter hênê dê têk çit. Dê pêzanîna têk ditin. Nizanit pêzanînê mirovî we hema kompûterê dîtîn wekî vayros çê pêzanîn hemî misehet bin. Helbet di vê rê de jî dema diwana oksîdê karbon zêde bî nav mêşkê mirovî de anku nav xwîna mêşkî de kêm bî, dema kêm bî mêşkê mirovî neşêt şirovekirina biditin. Çi bûyer dormandorî tu çê bin taze şirove kir. Şirovekirina wî ya êkê xeletiyekê dê kir mêşk çi ye? Dê xelet tê gehe dê hest kitin ku bêhna wî ya çi kir bit. Dema mêşk bi xeletî tê gehişt ku dê fataset helbet dê hewl didin ku pitir hewayî bikêşit û eve dê vê tirsê dê pitir lê kit. Anku rêja duana oksîdî karbon pitir dê êt xwarê, dê êt xwarê. Çikî ew dê her bêhna xwe îni tu bit, wextê tîn tu bit. Oksîcîn dê zêde çit sîngê mirovî de, dê zêde çit anku nav xwîna mirovî de, anku dê zêde çit nav mêşkê mirovî de. Her wisa duana oksîdî karbon dê di valakirinê nav xwînê de, nav henased mirovî de dê çitin derkevin. Dibînê duana oksîdî karbon nav mêşkê mirovî de kêm bî. Ave dê bit egerê metirsî. Wekî me gotî duana oksîdî karbon gel kêm bî nav mejî de, mejî dê têk çit. Dê dê sewda ser bit. Mejî neşêtin. Tefsîra bidin tiştekî. Çiko me jî mejiyê mirovî kontrolê ser zalê diket û kontrolê ser hemî kar û çalakiyê di leşê mirovî diket. Yê yê tişt mirov pê biheset yan yê pê neheset hemî ew karê mejî ye. Dema ev kontrola ev serweriye têk çû wek serweriyekê Serweriya leşê mirovî têk çû, wekî me gotî mejî bersiva van metirsiya dit. Wekî mejî têk çû û taze şirove nekir, mejî şûna bêjitin bêhna xwe hêr bîne û bibe û bi kwîr bîne û bibe û bi aramî bîne bibe dê mejî îşareta ditin ku henasa mirovî pitir bê dê hin îşareta dit mirovî ku miroviyet metirsiyekê de dê bîne ji vê rê de edrînalîn jî her zêde bî û her wesa duana oksîdî karbon ji mejî de zêde bî dê bîne eva hinê dê bit eva de wek dewreyekê lê wek bazineyekê lê dit dê ev metirsiya bo mirovî peyda bit. Hindek dî dê bêjin gelo boçî hindek mirova çê dibit hindeka çê nabit. Hinde cara ey nexweş dibêjin me hizere nekire. Min ez ne na tirsa ma hema min nişkekê bi boçê wê. Dê bînê yanî hizirkirina mirovî ku dê ariş şahanê dê mirovî peyda bit. Wextê mirovê hizret kit yanî her dem mirovê bizdiyan hebit yê ma tirsî de bo paşa rojê dibêjin ne ku filan tişt bêt min. Ne ku ev bazna hanê bêt min ev zivirotka hanê bêt min. Her dem dê divê ma tirsî de bit. Demê ne êtê jî ne ne murtaha ne arama ev tirsa di paşa rojê bit. Lewra Ev mirov yanê dê ji ket kevit, dê ji neşêt jiyana xwe rêve bit. Hin di cara dê welê yê te ku ev mirov yanê neşêt ji mal derkevit. Dê li gel vê bizdiyanê hin di cara wekî ku hevalê bernameyê behsê xwe dikir dibêjit ez neşêm ji mal derkevim. Rast e. Dê bo mirovî tirs jî çêbe. Tirsa dibêjine tirsa qadê. An ku mirov neşêt derkevit. Erebî dibêjine ruha bi saha. Ev nexweşî henê newêre derkevite ji derve. Ji ber çi newêre derkevite? Tu pisyarê jê bikê tu boçî neşê derkevê ji derve? Tu boçî newêre dûrî malê bikevê? Dibêjit ez hest dikim ez dê kevim. An ez hest dikim min kontrol li ser xwe nabîn ne ku ez ji hiş biçim yan ez şermizar bibim wekî ez rê ve diçim ez hest dikim ku balansa min ne durist e. Ev e dibit egereke gelek giring û ku ev nexweşî henê Di êd girêdanê û neşê biçidin karê xwe bikitin. Wekî ku em bêjî wekî rêkeke çareseriyeke û çawa mirov dê xwe ji vê nexweşiyê parêzit. Yek ji wan a hindek tiştê tên vê mirov xwe dûr bêxit. Yek ji wan tiştê tu xwe dûr bêxê kuholê nevexwit, mey nevexwit û gelek nexweş evêd ev bizdiya nehey hindek heval hogirî dû dibêjin hera meşrûbî vexwe da av tirsa ji te biçit. Û ev e dê arêşa wî pitir mezin ket. Dê arêşa wî pitir mezin ket, dumakê dê fêrî meşrûbî jî bit. Rêka durist û amûjgariyê me bo van kesa û şîretê me bo van kesa xwe dûrî meşrûbî bigirin. Ev e rêkeke gelek giring e. Ya dî wan hebka nexwin ew ê ku aloziyê kêm dikin. Yanî gelek nexweşa dibînim yê serzolama, elprazolama yan hebkê di valyoma yan libriyoma ev ê tenê Ev corê hebkê tenê, corê di van dermana, vê dibên danê, bi mezaxtinê, bi rêka nojdarê derûnî. Rêka nojdarê derûnî dê bo diyar ket hinde roja dê xwe û hinde roja dê xwe jî dûr êxê. Ne hema nexweş her dem fêr bit û xwe vî hebkê bikire dê fêr bitê. Rêkekî diya heye ku wan dermana keresta xwe dûr bikit ew ê mirovî hişyar dikin. Ew çi ne? Wek çayê nevexwit, kêm kit, qehweye, nergîlê nekêşit, cigara nekêşitin. Em tiştê dibêjîn nexweşê xwe berabtirê xwedî li van madda bigire. Wekî me gotî kuhûl e, çay e, qehwe ye, kofî ye, kekeo e, nergîle ye, cigare ye, ewana xwedî bê. Ew tiştê ku em bêjinê xwe nêzîk ke, em bêjinê fêqî zêde bike, fêqî Çi corê fêqiya hebit bixwe. Dê bînê gele nexweşiyê di me dê çin dev hindek mirova dê bijî tê fêqî nexwe. Berova jî em hemî wextan bijî nexweşiyê xwe fêqî bixwe tiştekî normal e û sirûştî ye daymen fêqî bixwe gelek baş. Wekî dî em bêjî nexweşiyê xwe xwe nêzîkî spiyatiyê bike anku şîrî ka çi şîrî çêdibit masta, şîre, ava masta evan tiştê tenê zêde bike xwe fêr ke jî Rahênanê rahênanê xavkirinê, rahênanê çawa dê henasê kêşê bi şêweyekî durist van rêkê tenê heke bi cih înan û her nexweşekê li du kêm dibêjî her nexweşekê ku ev nîşanê di me gotîn seredana nojdarê deronî vê dibikitin û vê. A rêşiyê wesa bi sanehî newergirtin, dibêjin hema ez bi xwe diêşêm xwe. Dibînê gelek nexweşiyên me, mirovê tu wana dibêjin hema camêr tu mirovekî bizdiyayî, hema tu bi xwe bi xwe vê nexweşiyê çêdibit. Rêka durist ev e, sera nojdarê derûnî dîn, çaresera wî li def nojdarê derûnî ye. Belê bînerê têja em hest kir ku em berdewamiyê bidîn vî babetî, belê ji ber kêmasiya demî em dê bêjîn ev xatira we û bimînin şad û kamêran.